Ez Ehmed Simaîl Mistefa me, tê men Yasîn Ehmed Şehî. Ez ji maleke hejar û cotyar û kurdperwer ez ê dayî bûm. Û meselen şûlê berê bab û bapîrên me şûlê gundayê kirî û cotyariyê û paletiyê û û nav şoreşê de em ê dijiyayîn û û jiyaneka wekî dibêjin dûr û dirêj me li gel şoreşê û nexweşî û û bi te'latî û û bi astengatî me ya borandî û em gundê Şehya em teqrîben hemî mirovê têkîn bes em hesab du îcaxîn gundê Şehya de belê. Em her du îcax jî bi xal û xarzaniyê û xizm û û têkeliyê em xwe êk îcax dibînîn. Em hemî mirovê têkîn, pismamê têkîn, xal û xarzayê têkîn. Em kesê biyanî gundê xwe de nabînîn. Belê taziyek bît, xweşiyek bît, nexweşiyek bît em hemî êk çav em berê xwe deyne yek û din. Xwedê bîrewerî mesela min ê fam kirî ku em li gundê xwe ne. Belê. 65 ê min ê fam kirî mala me rikava bû. Û em gelek jî nemayîne li wêrê, ew jî neçûn ser gundê xwe bijîn. Em çûyne dewr û berê di rikava. Bel pişta rikava tu wan dola wan nihala de herekî bi xwe xanîkek wî wextî di şoreşê ava kir. Em teqrîben dane dana salekî jî mayîne li wêrê. 76ê em li wêr jî bi me neqetiya. Em çûyne meselen Geliyê Dêra de. Oca Geliyê Dêra çi dibî cimaetê dibî eke te nedît bî jî geliyekê dirêj e. Hel pişta mewca bilan Bejnê geliyê dê re heta ser dikevîte bin kevirê şilya. Mica em şehî keftîne wê wê dirêjiya wî gelî de. Mica şikeft lê hebûn, hinde erd mas hindek hebûn xwe dan heywan û malat bûn li binê gelî wan bi xwe dexaniya ava kir ji ber mal û terşû talanê xwe. Hindek jî meselen çûne şikefta ve. Em jî me emrekê nexweş me di wa şikefta ve diboran. Meselen Wextê me medresê bû, medrese nebû, xwendin nebû. Wek biçûk û jiyan û xweşî em ji hemî xweşiya bêpar bûyn wekî ku yê biçûkatî û wekî vî demî em dibînîn ka biçûk çawa xweşiyê diben û diçine medrese û an meleba de û filan û bêvana de û hedîqa de Ew tişt xir yanî me nedîtbûn. Yanî jiyana me hemî nexweşî bû. Eve top havetin here di bin şikeftekê. Eve teyare hat here di erdekê tarî ve. Heta nan xwarin gelek bi zehmet bû. Yanî şoreş bû. Çu kes bû dinyadarî nebû. Yanî heyata me biçûkatî gelek nexweş bû. Gundê me şehiyan yanî ferq bû van menteqa xira yanî şehiya çi arîşe nebûn ku wextê ku ewa peywendî bi şoreşê kirî yan ji be xwîndariyekê yan ji be meselhetekê yan ji be tiştekî şehiya ji bona û ax û niştîman û qewm û netewa xwe şehiya kurdînya kirî bi heqîqet kurdînyeka ya paqij. Yanî her li 61 şoreşê dest pê kirî yanî gelek yê şehîd bûyne pêşmerge û wî wextî jî meselen alemê sîleh nebû. Yani û hizbê jî sîleh nebû. Ew ê pê çê dibû bi xwe dikirî. Birayê min Salih got, got ez çend heyva jî got min şifte hebû qirma evê nêçîrê. Got em ta dîna Şêxadî û van rexa gotî me pêşmerga dît kir. Heciyê me yê şehî bavê herbî got Salih baba tu herê çiya waciba Ewî birayek hebû wa pas hebû, birayê wî helbe heywanî bû. Ez digot nê Mam Hîro. Gotê ema tu tivenga bi xwe be tivenga Mam Hîroyî tu ew ê qurmê bide Mam Hîroyî bû be heywanî. Yanî ew ê pê çêdibû bi xwe tiveng kirî. Ew ê neba jî belê yanî gelek tan ne cepheyî jî bê tiveng. Meselen ê ku digorî ew ê dît kir şehî gelek jê bûne pêşmerge. Heta teqrîben hêdî hêdî şoreşê jî meselen geşe kir, sîleh bo şoreşê hat. Di wextekî de got ew ê biçine Îranê dê birina denê. Teqrîben 15-20 mirovên me çûne Îranê. Got sê roja jî got em nav axa Îranê re çûn got em geçîne gundekî. Got li wêrê got birino tan newêrê. Got tevzê dikirine we ji bêr berî me çûn. Got hindek man nedilaw bûn. Got me xwe girt. Got, Gota me xwe bigirin, wecibekê diyê. Got me xwe girt, got wecibekê diyê birino hat. Got her şima birino ka evet law dayê. Û got em zivrîne ve careka dî heta Hacî Emran. Got Hacî Emran. Got em hêlayne li wêrê min qeray da me em hatine dola Ako. Teqrîben salekê mane li wêrê heta îcaze danê. Me yek hebû digot nê Brahîm, Brahîm mesûlê wa bû, Brahîm Şehî. Belê hemî mirovên me pismamên me li gel bûn û li dola Ako bûn min qerê wa. Birayê min Saleh birayê me yê mezin bû, pêşmergeyê Îlûnê bû heta 975 Înis pismamê me bû. Enwer bû, Kerîm bû, Brahîmê Hisên bû, Hecî bû, Hecî Mihemed bû, Mela Tahir bû, gele bûn rastî mirovên me enî pêşmerge de. Abdurehmanê Hesen bû, kurê wî bû. Gelek şehî pêşmerge bûn. Bawer bike berê hema ne li def me aqrebet nav kurdewariyê xirê zî bi zî kiçê xwe nedane dûrî xwe. Yanî hindî çêba dane gundiyê xwe, nêzîkê xwe, gundekê bi rex ve yanî berê wisa bû. Yanî ne wekî vê gavê û meselen ez ê çim bo kurê xwe êka doskiyan, êka zêbarî, êka herkî, êka wî xwazim wisa nebû heqet. Yanî berê wisa bû meselen pitir em her nav gundî de pê gorkanê dikirin. Piçek vê ve çûn dewr û berê di gundê dixwe ya wisa bû berê. Menteqa me dergehê me Şêxan û Mîsil bû. Belê meselen ew her sê çar sal in mufawzat em ser gundê dixwe bûyn. Me dar û bar çand bû, me xox çand bû, me temata dikirin, me res hebûn meselen me pembî dikir, me kuncî dikir ev meselen derûmata xirmet dikir ev ew. Û hemî me bû Mîsil bir. Me teamula me li gel ew ê nebû Dihok. Hemî Şêxan re bû Mîsil bû. Belê dergehê meîşetê me Mîsil bû. Nexir Şehyab av bû. Şehya me gundê kevin li çiyayî bû. Bes milkê me û meîşetê me xir rîbar bû li xarê bû. Ev erdê vê me gund lê ava kirî. Av hebû. Çemê baş me hebûn meselen bû birincî bû, tamata bû, kunciya bû, va fiqî avî hemiyê me hebû. Û berê jî wextê hişta ku ne wextê me em hişta me fam nekirî an em nebûyn li gundê Şehya gela pas hebû. Yanî heft heşt kerêt heywanî di Şehya de hebûn. Yanî herekî 300 400 heywan hinda mala hebû. Yanî meîşetê we li ser heywan jî bû, li ser reza bû, li ser birincî bû, li ser mesela nîskê bû, tişt û misçê tosa ew erd heba bi xwe dikire kuncî û tamata û Xwedê ekîd hindî deke û hindî bab e. Meselen bo her ailekî wekî dibêjin dergehekî mezin in malê ve û bo terbiya eyalî û bo parastina eyalî, bo şîretkirina eyalî meselen eyale biçûkeke bê dayî bin xeletiyek bikin kes nebê ji tê we neke çê dibî tûşî karesata bin, tûşî xeletiya bin. Dayî bab gelek e bo eyalî. Yazdeh Adarê meselen gelek caran de Mufawzat nekirin yê wextî bûn di gele nedikêşa bes beyana zdayê adarê Kurd am pê dilxweş bûn. Wextê beyana zdayê adarê day meselen alemekê diviya ew jî wekî miletê di alemê rehetiyekê bibînin, tenayekê bibînin, aramiyekê bibînin. Ev jiyana Nav şoreşa û şikefta û çiyay de eva xilas bibît, bi xwe bikevine jiyaneka diya medenî. Ew eyalê meselen ew ê heta nûke nexwendiyekê hindek mabin, meselen bi xwe daxilî medresa bibin, meîşetê we xweş bibît. Yanî alemê gelek keyf vê beyana zay a darê hat. Û sehkirî jî meselen wekî îtîrafek pêkirinê bû mafê miletê kurd wî wextî. Yanî gelek alemê giring dizanî û û gelek pê dilxweş dibûn û û bi heqet yanî keyfa me xira hat beyana Zeyadarê. Em li Çemankê bûn, min got te gundek me ava kiribû, tu salet mufawzat da, em li wêrê bûn, mirovên me jî pêşmerge bûn, em tatî nava medrese Kahîl muqabilî xaniyê Tehsîn Begê. Axleben minasibet wêrê de dikirin, birayek me hebû Mistefa, Ew wextî ew dikirine înzîbat. Herêkê patakê zer tove da destê wa û rexê heflê ew ji ber biçûka û aile û tişta ta naçûn. Em jîngî fama bûyîn em hatîne pêş û me berê xwe daye û me guha xwe daye û neşîde digotin, şeir digotin. Yanî gelek keyfa me dihat. Bi def me tiştekî xweş bû meselen me hay ji va tişta nebûbû. Yanî wekî dibêjin em me guha xwe da ser eke ne wela me. Çuş wekî dibêjin ewa şi'rê me nezanî, me çuş mena wê nezanî, ramana wê me nezanî. Bes me zanî ev wekî dibêjin dengekî xweş e. Hemasek, belê ya keyfek ya qewmatiyê, belê û me çêr bû, belê. Birayek me hebû Salih ew min gotiye te. Ew wextê mala me li Êsivnê ewî çend heyva şev çû medresê. Medresê. Ewî qelebek zanî xwend, tiştekî nivîsît, xwînît û erebî jî dizanî. Yanî guh xwe da exbara. Yanî bîra min tê li şehiya êkî hesabek heba, risalek hatba bo gundî, tiştek hatba me çi xwendeva nebûn. Yanî ta ew risale ew tiştê de dev Salih Ewî tu ta xwînît. Ji berê jî hebûn mifekîre. Mifekîrê biçûk hemî heq û hesab ser hebûn. Hemî gava Salih mifekîre hebû. Mesela xelkê gundî to bijne ka ev e çi heyv e, ev e çi roj e, ev e çawa ye, sal û hesab û ev yanî Salihê birayê min ew tişt xir zanîn û mesûlê hizbî jî bû di gundî de. Salihê birayê min. Belê. Emrê Xwedê kir. Belê. Û 14 sala jî pêşmerge bû di şoreşa Îlonê de. Radyo hebûn ji bîra bîra min nayê bes birayên min digot me yeke bû ew jî her mirovê me bû xizmê me bû digot ne Mistefa. Ji got radyoyekî ewî hebû ev e teqrîben salê şêstê daye û 61ê hosa. Gotî hinda cara ev dewletê wekî Mosko, Êrîvanê hinda erda gota behsê Kurda ket. Got Mistefa te bişte gundî xwe here were Xwedê behsê Kurda diket. Enî ewî gele mitabaa radyoyê dikir. Belê wextê navê kelîma Kurd, peyva Kurd hat, te bişte cemaetê werin behsê Kurdayê dide kirin. Mesela kesabata gunda bû û em evê me şûl dikir. Mesela me temate çandin, me birin çand. Heta sala 74ê jî de Birayên me ew her çûne menteqa Sora. Yanî şerê ser Tîs û Hindirîn û Zûz ku eva xira ew li wê bûn pişikdarî kirî. Xwe wextê berî şoreş jî bişkêt çend roja ew şinûka li wêrê bûne bûne îcaze yanî tan nemal. Me jî mesela temate dikirin, me birinç dikirin. Axlebet me gela cara me dewara me tînana êsivnê em zirqure bûyn ta wî wextî sevîk hebûn ta sevîka pirî tamata keyn û ta înîn me li êsivnê difirotin. Meselen ta bi xwe deyne bi şekir ta deyne bi tov her tiştê pêtiviyên malê ba ta deyne pê ta înîn. Meselen me birinc dikirin heta payîzê payîzê alemek xir ta ji derametê xwe xir ket. Yê berhemê birincî ba yê kunciyê ba yê pambî ba ji ta cihêl evê zalam ta hêne mîsil herêk ta bi xwe destekê şerleşepka ker ket. Ji ta hêne ve ew ta bi şerleşepkên min texte bi nefşînî ey ta biştê semayînî ey ta biştê bekir begîne ji meselen payîza jî gela cara mewlîd tan nekirin gunda. Ta xirbin wextê betaliyê bû ta mewlîda ken wija eyd ta bine eyd meselen herêk ta behsê şele şebkêt xwe ket ta şele şebkêt min lawtirin şêde beştê te zosane yanî ciyana gunda ya hosa bû. Ekîd ba nîveka xelkê menteqê pêşmerge bûn. Wekî dijî hemî cil û berg û yê kurd kurdî bûn û jinka kurda kiras û kurtek bûn û zalama şel û şepik bûn û Ta dawata keyn sê şev û sê roja dawatê me dikêşa. Mesela çi gundî bane çi dewr û bera bane. Û heke hindeka dolo zirnayîna bane û axlebe jî miqama digotin. Mesela zalamek ta bêjî jinkekê dua vedigeran. Ew birayê min gotiye te Salih. Ewî stranê Dawata jî digotin û yê dîwankî jî digotin. Mesela ta çîne Rikava bû, Dêrextira bû, ev gundê dewrûberên me. Sê roja û sê şeva dawata dikêşa. Û dawata wî jî heqet gelet xweş bûn. Ne wekî vê gavê bûn. Mala zavay firavînekê ta çêkin. Wekî dî wextê zalam çûne gundî, her gundiyek ta çît, meselen ta zalam silav ken ta tivenga duwa sêya ta ber data mala xwe tu mêvanê min î. Û berê xirb sîreh ve çûn, tivekê da dan te mal tu mêvanê min î. Her malê du sê mêvanek lê bûn. Firavîna xwe ta xwin, dawata mesela erdekî meydanekî bi rexê gundî ta hêne dawatê. Mesela heta wextê şîvê. Wextê şîvê ta ji her cayeka dî her mêvanek çite mala mala xwe niyasî li gundî. Ta çin şîva xwe xwin, ta hin dawata xwe kin. Piştî dawat bi şevê xilas dibû, ta rû nexwarên malekê. Bi ca sohbetê şevê dikirin. Meselen. Ê miqam digotin, ta hindeka ciza ke li mirovê dewr û berê dizavay, ta hinde heywana ji ciza beleşe bêrî ke, ta vekujin, yanî keyfeka xweş dikir heqîqet. Bawer bike geleka nexweş bû yanî neksa 75 ê bû kurda yanî zarbekê mezin bû û tesîreka gelek kevte ser alemê. Alem meselen rewşeka xweş dabû ya dilxweş bû nav şoreşê û alemê berevanî ji ax û welatê xwe dikir hema wekî dibêjin nîşkekê ve gund nek ser Kurda ket. Yanî gelek nexweş bû. Wek gundê me şehiya heqet em hemî hatîn zalaman neeturî şwêrê tivengê xwe teslîm dikirin. Her êkî 50 dînar danê wextê tivenga xwe teslîm dikir. Yanî geleka jî feqîra kirnegirî bi heqet yanî wextê tivengê xwe danayîn û wextê nekseb şoreşê keftî. Bes her hal meselen zêde îrada xelkî bû. Xelkî meselen çu şiyan nebûn ma ta çiket. Hatin ser gundê xwe rûçina xwarê. Hikmetê jî wî demî her careka dîtir Hindê jî razî nebû ku ev şoreşa hinda mezin şikest û ev xelkê kevte bin destê we û rabû pitir meselen kevte bi giyanê xelkî her zûka danekê salê em nemayîne ser gundê xwe hatin em teblîx kirîn tamate û tiştên me kamilana wa bû got xwe hazir ken dê hin got rakeyn çend heyvekê dî heta ew jî hindek wekî mam hecî wan hindek xwe ne dev qaymiqamî û Ev gotê heta bez yanî derametê me radibît xwe li me bigirin ev hala me feqîr e bi xwe birincê dikîn tamatayê dikirîn. Hêşta tiştê me xwe baş jê venekirî xilas nebûy ereb înane se gundên me. Belê û em terhîl kirîn em birîn havitîne Bîhokê. Em birîn birîne Bîhokê. Bîhokê jî gundekê dêm bû. Aveka kêm lê bû. Hindek erdê dêm hebû her malê teqrîben cê tixarekê Reis Aleydayê. Wekî dîtir Çi av û çem û tişt wêre nebûn alem xwe bi nîveyî biket, îcar bigirît. Alemê berf mîsil kir emeley paletiyê, bi xwe biçite paletiyê. Û ev mesûlê Berdereşî jî mala Mecîd Mihîdîn ew bûn, ew birayê xwe. Mixtarek jî me hebû yê Bîhûkê, yê mîrî Xwedê jê razî bît. To hêne dev hemî pêncşembiya da bijnê zelam û mexir ke. Binê xaniyê wî wekî bêlakê bû. Cemiyek hebû çêkiribû. Ez çûne wêrê ku wekî kûçikekê bû. Bes te seh navê to xwînî seh ketê ka kî li vêrê ye kî li vêrê ne. Yanî alemeke ke çûba mîsal bi xwe şûlî jî viya pêncşembiyê hatba wek hejmarekê bû. Yanî alem neşiya wê jî bi xwe biket ku bi şte şûlî jî ez jê ve nedibûn. Yanî zelam hejmartin ka kî hazir e kî ne. Me li ber zêy me bi xwe de ekê Goran Hecî Osman bûn de erd îcar kir. Me sê çar mala me bi xwe temate li dev kirin Hemrîn miqabilî Kevre Goskî. Em çûyne wêre me bi xwe şolê xwe temata dikir û ew dî dikir û havîn bû pêşî û axîr kebûn dersûkek cakê min havit bû serê xwe min va jî kiribû. Mixtarî got dersûka xwe wesa girê nede. Got pişmerge wisa girê dan. Birayê min Salih ew diyek kirîbû me ciftek qurmek. Gotê memnû e. Got cifte jî bûn got memnû en firoşe. Yani wez me gelekê nexweş bû. Ew ji ew bû min got tel heft û nehê birayê min Salih xwe li Duhok teîn kir eşxalê. Me mirovên me xizm me li wêrê bûn. Li wêrê teîn kir. Kîtabek çêkir bi malê me mala xwe bire Duhok. Mala me li Kanî Mehmetkê bû. Ev sûka qesaba. Ew vê gavê e. Belê mala me wê wextî wêrê şûka ava dikirin, çê dikirin. Mala me li wêrê bû. Û ez rêka Remezan, Remezan kurê Simayîl Mîtkî û Selîm Kurdî yê Mêrsîdî bû. Em bûyne me karê rêxistinê kir. Çûne di rêxistinê di partî de û Selîm dexel bo me tînan, mesela belavoy bo me tînan, romana bo me tînan. Me jî wê hêdî hêdî me heval me li dewr û berê xwe me tenzîm dikirin. Ew aqilê me jê birîba yê baş ba. Belê me hevalê xwe tenzîm dikirin û û me belavoy belave dikirin û me gelek çalakê siyasî jî me dihokê de dikirin. Bawer bike ev xesta tewarî ya hey ji berê vê gavê xirab kî niza pozîxane çi xistiye wêrê berê li sala 80 bû 80 wêkê xaniyek wêrê ava kiribû va sala şnîka xirab kir eke yê ev xaniyê diriz bû minazimeka behsiyayîna bû di wêrê de gotinê minazimet Faruq ji hêlên menteqê kirine behsî û telayî û ev tiştê tosa û Ew diyek jî bi serê derî vekiribû şîarê wa bû Hizb Behs û niza şîaratê Hizba Behs lê nivîsîbûn duruşmê to mal erba niza ji sala xalî de ev tişt miştê tosa heresek jî hemî gava mal ber derî. Me mitabaa wî kir li çilê havînê Ez û Remezan û yê dî ez bijim navî bû em çûyn. Hereseke çûbû cor ve. Me ew ruh eşkand û me hinda balavoy li derê xurfê dan û li miqabil jî ji wextê ew xesta tawarî nebû di gundê Çemê Çemê Ehmedê Tîtan. Yekê pêdeyî hebû Ehmûyê Tîtan xir hinar bûn wêrê di gundê Çemê Ehmedê Tîtan. Me xwe xwe vite navî çemî de û em jor de xwe mihela şêlê derkevtîn em şinî hatîne sûkê de. Yanî me gelek çalakiyên siyasî jî dikirin. Me du heval jî hebûn, şirtên mikafhê bûn. Yanî ew erdê em neşiyabayîn destê me bigihetê belaviko jî bayn, we her du hevalên me dibirin. Êk Haşim bû, yê Hêtûtî bû, êk Selah bû, yê Evdî Berwarî bû. Yanî bi rêka va her du şirtên mikafhê bûn. Yanî destê me Em şoneka serekî bûn. Rêxirawa me teqrîben heykelê wê kevte menteqa Akirê. Rêxirawa Şehîd Silêman Mîtkî bûn em. Biraderên me yê dî xir roviyê wa menteqa bûn û li gundên Mişwîre hay. Bes em ew şane dihokê de me şort kir û em ser wa ve bûn. Yanî me gelek çalakiyên siyasî me dikirin, me birader tenzîm dikirin, me dengê şoreşê digihande xelkekî. Bawer bike hingî me hiş hindê nebû. Bes em vê gavê wextê dibînîn ku mixabin xelkê me para pitir û gelek ev mesûlê kar destî da. Yanî pitir berxidane berjewendiyê xwe yê mala xwe yê kesê xwe dewrûberê xwe yê taybet ji berjewendiyê am yê ax yê netewa yê niştîmanî hingî wê ca pîçek ew tişt bîra me tên em bêjîn baş e çawa hingî me hût kire ha ev ev zehmet hemî me birin ev xelke şûnka Mesela berxwedayê li berjewendiyê xwe kesayetî digeriyet. Ewî wextî heqen me hoj va tişta nebû. Û em ne însanê dixwendevan jî bûn ku em kîtabekê bixwînîn ser şoreşa Kuba, Bêdnam filan bêvan ku em hesteka qewmînetewatî şindê welgirîn. Bes em wek cotyarek me viyan li gel axa xwe, li gel rezê xwe, li gel çiyayê xwe, li gel welatê xwe hebû. Ev kiz û heza netewatî me ji hindê bû me wek ev însanên nexwendeva bû me çêd bû û me hest bi hindê dikir. Baş e ev xelkê dewleta hemî bûyne dewlet boçî em miletê kurd jî êkî ereb dêt mesela hûyim li me ket ma boçî em kurd jî li hûyimî xwe nakeyn. Yanî me ev heste hebû ev. Bes Selîm ji wêrê hat yanî me zanî ku qiyada minazima me ya li wêrê me Selîm niyasî ji wan Selîm Kurdî ew tan meselen belav bû metînan Romana bo Metînan, E to bi şefê te def min, to bişte min, heke hing şên. Jo gele şeva em çûy me sed kirê, meselen şên êkê em nê bît, êkê xirab bît, em bikujîn romanekê pavînê, em digeriyayn. To bişte me heke her çû bi destên ku nekeftin. Heke her şevê dengê romanekê li erdekî nêzîkî cihekî hikûmetê jî bêt, alemek dê zanîn şoreş ay. Di dengê şoreşê tişta alemê got romane bo me tên me ji hevalê tay nav eskerî nav ewa romane bo me tên belaş tişt digihete destê me em jî bon gotînîn bila xwe îne heta kuştî jî kê hend bilanda şeva dengê de romano bit li erda. Yanî ev tewcîhata dana me Selîm tota def min Selîm Kurdî. Nexêr min biryar da ez li 82yê ma welda min hat da me esker. Belê. Ja Ez û hevalekî xwe dî em her pey ve me welê din me êk bûn. Min gotê hema ta biçîn neçîne eskeriyê jî. Ey gotin pa heke em eskeriyê bikin belke me neqlî vo menteqê varo bikin her ji me sîlehekî jî bi xwe bet û biçîn. Em çûn ez ez me tecîdê min wacibê ewil jî neçûm xalê min li vêrê navî zabit bû min xwe girt heta em ê sewq jî kirîn çunka rojê dîmayê xalê min ez û kurê xwe kîne serî de em birîne masker xezilanî wêrê em teslîm askerî bûn. Me ziboekê an duwa me tedrîb kir ziboa sê em çûn piştî mexreb got li vî kêt xwe lêk dan. Me nivînkêt xwe lêk dan em birîn em heta qîtarê em birîn şev heta geçîne Bexda spêdê li Bexda ew dî û meydan meşe em birîne Umaral Umaral rast em birîne Cepheyl Şûş e û em asê kînî teqrîben 20 roja wê ve em mayîne li wê re heta îcaze me derkeftîn ez hal me mal û ez neçûm Ez neçûm ev eskeriyê. Hinda heval jî gel min bûn va gunda min gote wa jî neçin di çîna nav şoreşê ew nehatin. Ew çûn ew hevalê min ê jî birbû erdekî diyayê min digote ez pêk ve hizibî bûn. Ew jî mabû. Ez çûm min peywendî bi şoreşê kirin. Ez hatim ji Duhok roja xutbe bû ez dibêjim li heyva du dabû. Me firavîn xwar. Ez bêjim me firavîn xwar nexwar sewerek birayê min Îna Mistefa girt. Em hatîne Lekan. Lekan de xizmên me zêbarî li wêrê nav herkiya. Em hatîne mala wa. Me li wêrê firavîn xwar Mistefa Zivrî. Ez û Remezan. Remezan jî li gel me hat hevalekê bû ew jî het rêxistinê bû li gel me. Û êkê dî ji gundê Remezan yê gundê Derext re bû. Ew jî esker bû li gel me. Ew got ez jî em har bikim çima mal. Em hatine xorto dekan em şevekê mayîne li wêrê û roja dî em ser keftîn hatine şikeftê min ez zima min xwe da li wêrê bû rixirawa wî em geştîne wê rixirawê ew hevalê me harib ew hate derexto re li gundê xwe rûnişte xwarê hevalê li gel min jî hatî remezan ew jî şevekê ma li gel min roja dî ew zivrî hate bi dihûk ez mame li nav şoreşê de. Şoreşê mesela ez geş me rixirawa şîn Mehmûd ê ya ew dî mihûgew da min jî digot nê milteheq ew ê zîka wekî me çûn milteheq berî me milteheq dibirine Îranê nêzîkî saleke dihêlane li Îranê bes wextê em çûn ew telîman nemabûn hema firet kirine komatey komatey miqerrey bû li ser sinorê Bakur û Başûrê Kurdistanê yanî şîveyên ma beynê de bû em çû bayne qamadî Bakur bû. Ev qame başûr bû. Komate li wêrê bû û komate gelek cihekî asê bû. Ey wextî me rê çetî rêka piya ku biçilet komateyî de mesela wextê tiştekî tînin filanekî erzaqekî şên gehînetê de hin geliyekî kûr û geliyekî nexweş bû. Em çend midekî mayne li wêrê û piştî daxwaz ji me nekirin ku herekî diviya biçite lijneka mehellî wextê ew ê peywendî bi şoreşê dikirin dihatin wêrê piştî min dewa xilas bû me gotê em diçîne Şêxan. Em bûyne heft heştek kîtaba me çêkir em neqilî lijna Şêxan kirîn. Wextê em neqilî lijna Şêxan kirîn ey wextê lijna mehellî me hebû bes miqer nebû. Silo Xidir mesulê lijnê bû yê Akirê û yê Şêxan. Mitecewil bû ta nûçûn. Wextê em hatîne minteqê pêşmerge xir bûn. Husên Çelkî jî kadirekê hizbê bû daxilî dewrê bûbû li Îranê. Ew jî îna Şêxan. Husên Çelkî kire mesûlê rêxirawê û Mihemed Xalid yê Balatey bû ew jî kire muawinê wî û çar amir mefreze jî wextî bû danan. Kî meselen minazimê hingî wekî fewcê di vê gavê bûn. Meselen amir Sirî digonê şana serekî. Ji wî wextî pitir bi navê hizbî em taxivtîn şana binekî û ya serekî. Yanî amir Sirî endamê rêxirawê bû. Çar amir Sirî hebûn rêxirawê. Kadirê xwe hebû û miawin û mesûlê rêxirawê. Hisên mesûlê rêxirawê bû, Mihed Xalid miawinê wî bû. Çar pêşmerge jî ew ê mesela ew pêşmerge dikirine Omirmen Fereza ew ê piçek şiyan hey şên îdara mirova bikin belaxetek hebît bo tivenga xwe dibaş bin exlaqek li dev hebît ev e jî mesûlatî dava mirova. Çar omir mefreze jî hebûn û kadir jî hebû. Ji em keftînet wê rêxirawê de. Wî wextî jî ew tişt xwarin me nedixwar di gunda de. Mesela tu şev çîne gundekî ta şîvê xwîn û tu bêjîne xudanê malê bo me hinde nan ba, şekir ba, tov ba tiştekî te me kene hinde ewa da tu keyne çand kêt xwe da. Spêdê zû em ta ji gunda derkevîn me minû bû me tişt gunda de xwarbane me mesela misada gunda dikir. Tu hikmetê remî li gunda nekiriba, top li gunda nedabane, negotiba pêşmergeyên nav gunda de. Em çûyne dewr û berê di gunda, li hindek geliya de, sekaniya de. Şolê xwe me hizbî hosa dikir mexreb mesela ta gundekê dî xwe destnîşan keyin ev şer diçîne filan gundî. Wate em çûne gundî jî ekîd kadirêk şolê xwe hizbî dikir heke semînar heba ta xelkê gundî xir ket ta nedwekê denê semînarekê denê sakene rêxistinê dixwe Telîmatek tewcîhatek heba ta denê û heke li dewr û ber di va menteqa jî hindek mesela xalê dijminî hebane ta sehkeynê şiyabayên me çalakiyên eskerî jî me hosa dikirin û îcaze jî nebûn meselen teqrîben şeş heft heyva du sê roja heta min îcazeyek xwest ev jî bi karekî hizbî. Ba em çend midekî mayne nav şoreşê hinde hevalên me Li Dihok îltîhaq kir min dîtin siyarê. No Şêx Seîd bû. Şêx Seîd çi bi dinyasî kurba min Şêx Eloy. Mihemed Kurê Selîmê Hecî Cindî bû. Hikmet Kelînî bû. Wextekî müdîr asayîşê Şêx Xan bû. Vêga ji herêl asayîşê. Îniz bû êkê pêdeyî meelim bû. Behcet Avdel bû yê evdî bû Xelbîşî bû. Û hikmetek hebû yê balatayî bû û hêşta bûn navê tu neka ji bîra min çûn. Biraderekî şa gote min got Ehmed min gotê ha wextê em li Dihokê wek eleqatê eşayîrî û yê mirovaniyê me dizanî hindekî dî jî yê karê hizbiyatiyê dikin. Ew biraderê min dîtî gote min Ehmed filan kesî tu niyasî min gotê belê. Gote min hevala te ew jê tenzîm kirî. Remezan ew ê hevala min li gel me hatiye nav şoreşê. Û got tu dizanî ew mewqifê wî çawa bû motê erê wala. Got eger tu negehiyê ew şebeka got hemî dê keşif bît ew xelî. Min got Hesên Çelkî hal û mesele ve ye îcazê bide min tiştekî wisa yê gotem Ehmed cewla me bû deştê dê çît dê li wê rê îcazê dide me te. Em qûynax qûynax hatîn heta hatîn eva gundên me Mizûriya Talwa Waro şeva dî em çûyîna nav Dihûy de li def Naorê li wê rê me teqek hindek seyarê tawarî kiriye şirta û mefrezê to û em ji Dihûy derkeftîn em şeva duê hatîne pêde em ser banê Mihedê Cacû yê Spîndarî bû em mala bûn sevî banê nivistî bûn min gote Hesên Min gote Ebû Elî, min gote xilas eva cewla me hal, min jî gote me hema spêdê rabe bila kes te nebînît. Hema here şûlê xwe, nivêja xwe bike û here. Ez spêdê rabûm, min têşta xwe îna talwe. Mîna talwe biraderekê din jî min dî li wêrê ew jî pêşmerge bû li jina Dihokê bû. Gote Mihemed de çi kê? Min gote min niyet ez ev şev çime Dihok da. Got ey ji dê. Tivenga min hingî salîbiyayfim bû. Salîbiyayfim bû ya hevalê min jî birino bû. Du heval me li talwal gel xwînan heta pişta nizarkê gel me hatin me tivengê xwe dane xwe du romana manef min. Belê piya e. Em hatin li pişta nizarkê ew hevalên me zivrên tivengên me înan ez û ew biraderê xwe Gazî em çûn cayê varî me hindek dîtin çûn bo Dihokê me gotê bêjine filan kesî ew mamê Gazî bû me gotiye me gotê bêjine Ebdulay bila ev şev dere xwe xwe negirî zûka em dihîne mala ya şeve. Em çûn dev xesta azadî re li qama rojhelatê em di wê şîvê re derbas bûn çûyne navê mehelê de em çûyne mala Ebdulay Mamê Xazî. Mehela taban ew jî mehela Koçerar bil xesta tawariya vê gavê de. Em em nivistîn heta spêdextê alemek rad bî çîte şûlê xwe. Mala Xazî wal defê pazîxana mehela Koçera bûn. Vê goja pazîxane milê rastê mala Xazî wal wêrê bû. Mala me min gote te li wê Kanî Mehmedkê bû. Ez jî çûme mal. Çûme mal min caba Remezan firê kire wê hevalê xwe. Bey rojexte çûy min sicila tanzîmê li def min bû. Min de romane li def min bûn. Min de belavok li def min bûn. Min xir teslîmê Remezan kirin û ez şûkaş mal çûbûm. Min gote Remezan Ez ê hatîm ji ber filan hevalî û te ev hevala tenzîm kirî û boçî û wextê hingî ez li vêrê min gote te eve cîranê te bes di silava cîraniyê û hevalînî lê key eve nêzîkê emnê em çêdibîn muhtemedê waye te eva tenzîm kirî dê hevalên me demir ket sivikî va elgî got Ehmed heke min de girtî jî hindek dê bo te hên hev di yanî sebra te hêt ez gele pê aciz bûm çûme mala wa motê ka sicil Hema li ber nivîn ka dest avêtê sicila tanzîmê îna derê yanî hind erdeke bi sanahî. Ê min gotê wisa jî ne wextê ez em ez berî derkevim. Heke me yek tanzîm kiriba me navê wî yê sê qolî bo lijna mehellî firret kir. Me navekê dî me boyî dana li dev xwe yê bi reqemekê dî me yê nehenî bû dana beyê herekî me dana. Ewî navê sê qolî û hemî tiştê tu yê dinivîsîn. Min caba hevalet xwe jî firê kir gelekê dî ew Haşim û Salahê min gotî ne te her du şirtên mukafihê bûn û hindekê dî min gotî ez ji ber higoyê hatîm û ev mesele hel nabît hosa. Heke hing li gel reya min bin em vê helekê evî kabra bikin. Amade nebûn. Amade nebûn. Ev her du hevalên me şirtê mukafehê got min Ehmed min got got xwedê me xeta kediyê dîtî bi ser lijna Amediyê ve ye. Got em dê xwe ji vî xetê şêxan neqilî wêrê keyn. Min gotê mam eve hingî ji vêrê xilas nabin. Eve vêrê çîrbît evî kabrayê navê Tingo jî bizanît. Em we gotê min divê dem helekê bû bînîn ew qane nebûn. Ez sê şev mama li Duhok, min gote wî biraderê xwe, min gote vê tu li gel min bey, çîne def li jina mehelî. Sibay ev xeta ev ewa keşif bît, kes nebêjît Ehmed bi sebeb. Got bila ez dihêm. Şeva dî ku em derkevîn, min ca bi dawî hevalê xwe, min gote Min got tu dê hey, got na wila ez nayim. Got dê xwe teslîm kem. Got bêje wa biraderê jê min tivenga xwe da evê. Got bila tivenga min teslîm pêşmerge kem. Got ez dê xwe teslîm kem ez nayim. Wala li wexta li wê li wêrên mala hevalê xwe biraderek jî min dît. Ew birader jî vê gavê mesûlek e. Min li wêrê ew birader niyasî. Ey biraderî gote me jî filan kes e mirovê me ye. Bi govê leqekê dewamê diket însanekî baş e jî yê destê wî çîcî xweş mirov e. Em min wêrê ez pêşmerge bûm wexta çûyî me dihoy min ew li wêrê dît. Piştî me ew jî hate ew jî peywendê bi şoreşê kir hat. Ji wextê ez em em zivirîn me ew birader îna Em hatî ji ewî biraderekê min Haşim got em çi sîlah gel te ye tu hatî hewa roja du wextê min dîtî min gotê bes du romana li gel min got eve debanca min li gel te got he wextê tu çiye hêtî got birayekê min ê li wêrê paş debancê bi defî ez dihêmê bixwînim wala feqî debanca wî maf min hev hez du sê rojê te ez dihokê da û heta satî me hêtît min debanca wî teslîmî birayê wî kir û em hatîne talwa em hatîne talwa Ew biraderê tiveng me dayne vê çûbine kûviya. Tivengên me hazir nebûn. Em şeva duê jî mayne li wêrê hatin. Tivengên me îna bûn spêde em pê hesên tivengê tînayî me tişt xwar. Remezan jî hevalê min ba cihêr bû wextê talibê medresê jî bigot ez dê tivengê helgirim. Sirextê salê bî hate pişta xwe tiveng helgirt. Li talwa jî minasibek wisa miqabilî me ye wextê mirov diçît. Em li vî minasibê geşîne serî minasibekê dî jî li ber gundî li pişt me Cêş hate nav minasibê ewî da. Erê wala o o bo teqe. Hindek xarib jî digodî da bin û pêşmergek du jî îcaze bûn belê spê de ye. Ewa jî feqîra xwe berda û şîva da û cêşî teqe kir û me jî xwe da wî ewî dî berojî û wala êk hate şehîd kirin kurê Mistefayê Hemûyê Evrîkî Selîm bû û Mistefa bi xwe jî birîndar bû û sê çarek jî girtin harib. Wala muhîm ew birader min gehan de li jina mehelê bejnê xirîb kî aqarê spîndarê ye li pişt xorpiniyê kanya kavil wêrê bû min li wêrê gehan de Silo Xidirî mesulê li jina mehelî bû motê hal û mesela ev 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 ne min qeziye hemî bû got. Ew birader du roja sêya mal gel me li wêrê û piştî Silo her gel taxifit û dest destûr da hata mal. Piştî hingî çend heyvek pê çûn ew şebeke girtin. Girtin hindek belê hindek derkeftin xilas bûn. Gele jî girtin ew Remezan xwe jî girt navê vî girt navê xwarzayê me bû. Haşim û Salah girtin gelekî dî jî girtin. Haşim û Salah her du emrê edamê çû ser her du xendiqandin. Ev ê dî jî hatine hukûmkirin. Heta 88ê şûnka berdan.